Belê hevalno, ji xwe weke hûn jî dizanin îro salvegera heştemîn ya Şehîd Nûjiyan e. Em di şexsê Şehîd Nûjiyan de ji bo tevahî şehîdên xeta azadiyê hevala hemûkê dawayî deqek rêzgirtin dikin. Şehîd Rêberî tekoşîna me ne saxin ti carî namirin. Belê hevalno ji xwe îro salvegera Şehîd Nûjiyan e. Em bijîn Şehîd Nûjiyan yekemîn rojnamevan e ku ji çiyayên azad berê xwe daye Şingalê. Sala 2014 demê ferman ji alî çeteyên DAIŞ'ê ve hatiye serê miletê Êzidî. Em bijîn Şehîd Nûjiyan berê xwe da Şingalê. Da ku em bijîn rastiya civaka Êzidî bide xweyakirin, ew îşa heke dayekî dibînin bide xweyakirin. Şehîd Nûjiyan ji mirinê netirsiya berê xwe da çiyayên Şingalê. Em bijîn di vir jî de Şehîd Nûjiyan gelek zehmetî dît. Lê hema rixmî wan hemû zehmetiya jî em bijîn Şehîd Nûjiyan dev ji vê xeta azadiyê berneda û karê xwe be di Şingalê de da meşandin. Xwesteka heval Nûjiyan ew bû ku ragihandina azad ya jina di Şingalê de bête avakirin. Me îro weke rojnamevanên jin ew xwesteka Şehîd Nûjiyan pêk aniya û em jî weke jinên ciwan yên Êzidî kar û xebatê ragihandinê dine meşandin. Ji xwe em bîjin ferman hatine serê civaka Êzidî 74 ferman hatin. Em bîjin dîmenekî ji wan neyxweya bû ji ber ku ragihandin nebû. Lê ma fermana dawiyê bi saya kamîra heval Nûjiyan dîmenên wê fermanê hatine xweyakirin. Em bîjin heval Nûjiyan gelek zehmetî dîtin. Lê ma rixmî hemû zehmetiya jî dev ji vê axê berneda û îşa civakê parve kir. Em bîjin her gaveka Şehîd Nûjiyan çû ba malbatekê ba dayikekê rûnişt. Îşa wê dayikê hîzit kir. Em bijîn di aliyekî de kar û xebatê xwe dameşandin, di aliyekî dî de him bi dayika re bi zaroka jî re em bijîn heval bû. Em bijîn li ber dilê wan de digo em bijîn rast e ferman hate serê civaka Êzidî lê ema lazim e li ber xwe bidin û dev ji axa xwe bernedin. Ji ber wê jî em bijîn heval Nûjiyan gelek kar û xebat di Şingalê de dameşandin. Em bijîn rê hevalên Şehîd Nûjiyan jî kar û xebat weke wê di Şingalê de dane meşandin. Em bijîn wextê heke Şehîd Nûjiyan kar û xebat di Şingalê de daye meşandin ji tiştekî gav paş de navît. Belkî em bijîn destpêka fermanê gelek zehmetî hebûn, gelek tehbit dît lê hema li ser wî hemûkê jî re dixwest ku em bijîn îşa civaka Êzidî bide xweyakirin. Şehîd Nûjiyan di demê fermanê de xwe di dilê her dayikekê de girt. Em bijîn niha bi dehan keçê ku di şopa Şehîd Nûjiyan de yine kar û xebat dine meşandin. Wekû do jî em bijîn her dayikeke ku bi Şehîd Nûjiyan re mayî, Şehîd Nûjiyan nas kirî, kesayeta wê nas kirî îro bi dehan navê keçên Êzidî Nûjiyan heyne. Em bijîn piştî heger Nûjiyan li vê derê şehîd ketî bi dehan keçên Êzidî navê wê rakirin. Em bijîn şerê nêva Xanê û Sinonê de ji aliyê pêşmergên roj ve di wê derê jî gulaya yekemîn hatiye teqandin di ragihandina azad di Şehîd Nûjiyan ket. Em bijîn wê demê jî Şehîd Nûjiyan gihişte asta şehadetê. Tê nikaribî ti cara jî dengê heqîqetê, dengê rastiyê di Şingalê de bikiye tune. Her careke hevalên me şehîd têxin belkî em pîtişin lê hema em bi bîtir hêrs dikeve dilê me de bîtir îrada me xurt dibe û em di şopa wan şehîda kar û xebatê dine meşandin. Em dîsa jî di şexsê heval Nûjiyan de tevahî şehîdên azadiyê bîr tînin. Em dibîjin bila dilê malbata Şehîd Nûjiyan mirteh bê îro rast e keça wan di Şingalê de gihişte asta şehadetê. Lê ma îro bi dehan Nûjiyan li Şingalê de rabûyne bi dehan dayikan keçê navê xwe kirîne Nûjiyan. Ji ber îşa civaka Êzidî tenê heval Nûjiyan da xweyakirin. Ji ber wê yekê jî em dîsa sersaxiyê ji malbata wê re dixwazin û em weke jinên ciwan yên Şingalê kar û xebat dine meşandin. Em ê hetanekî dawê jî li ser şopa Şehîd Nûjiyan û tevahî şehîdên xeta azadiyê bin. Serî de şexsê Şehîd Nûjiyan de şehîdên her çar perçeyê Kurdistanê ragihandina azad em bîr tînin û weke jinê Şingalê em Şehîd Nûjiyan bînin weke keça mala xwe, keça vê axê, keça vê malê her maleka Êzidî ye, her dayika Êzidî ye. Serê malbatê sax bê û bejna xwe li ber şehîda Hemîde ditewînim. Ez dibêjime malbata wan derdilê we rehet bê. Her sal li bîranîna Şehîd Nûjiyan em weka keça xwe bîr tînin û em têne ziyareta tirba a Şehîd Nûjiyan û serê malbatê sax bê, serê hevalê wê himay sax bê û serê ragihandina azad her kar û xebatî dike û heqîqetê tîne ji alemê re radigihîne, serê himay sax bê û şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin.